Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku berê me gudarê dike. Selam û rahmet û bereketa Xwedê Teala li ser me û hemiya be. Ez îro di vir de ji we re behsa mafê mêjinan li ser mêra bikim. Yani mafê navbera jin û mêra de mafê jinan li ser mêra. Her şixwas mafê mêra li ser jina heye. Her wiha mafê jinan jî li ser mêran heye. Divê berê her tiştî were zanîn ku heq û edalet di navbera mîr û jinan de hebe. Çiku êrk û wezîfa esasî di navbera avakirina di avakirina malbatê de dikeve ser milê dê û baba. Ji ber wê jî gere her yek ji wan ji mêr û ji jineyanê li gora rêbazên dînê îslamê wezîfa xwe li hemberî hev bizanibe ku kare bi rêz û hurmetê ji hev re bigirin. Çawa heqê mêr li ser jina wê heye, her wisa heqê jinê jî li ser mêrê wê heye. Hin heq di navbera wan de hevpar in û hin heq jî hene xasê bi mêran e, hin heq jî hene xasê bi jinan e. Heqê hevpar gere mêr û jin kêmasî û qusûrê hev nebînin. Namus, îffet û erza hevdû biparêzin, her du bi hev re xıyanetê nekin. Ya bingehî di navbera jin û mêra de divê bi her awayî bi hev re rast bin û tu tiştekî wan ji hev veşartî tune nebe. Di mijarên rêvebirina malbatê de bi hev bişêwirin, bêyî ku bi hev re bikevin rikberî û qerezê, nêrîna herî baş bi hev re pavre bikin û li gora wê hukm bikin. Lê divê were zanîn ku bi piranî nêrîna mêr jiya jinan bihêztir e û her car heye ku mêr jinan zêdetir em bivêjin nêrîna wî maqûltir tê hesabkirinê. Lewra mêr ji encama biryara ku tê ketin berpirs e û dikare li gora hêz û taqeta xwe hin biryarê bi serê xwe bigire. Her wiha divê jin û mêr li hemberî hevdû bi eşq û bi evîn be. Di meseleyên cinsî de bi her awayekî meşru ji hevdû îstîfade bikin. Ne li devre belkî di malbata xwe de, di nava mala xwe de li ba hev huzûrê bigerin. Hinek însan hene li devre li çavê wan li devre li em bê vê aramî û huzûrê digerin. Nexêr, divê jin û mêr li ba hev di mala xwe de li huzûrê bigere. Di meselê namusê de gelekî hesas bin, nehêlin xemam were ser şeref û namusa wan. Ji bona kar û emelên dunyayê divê hem têkiliyê mêr û hem jî têkiliyê jinin bi jinê xerîb re, hem jî jinê bi mêrê xerîb re di asteyekî wisa de be ku ne mêr ji jina xwe bikeve şikê û ne jî jin ji mêrê xwe bikeve şikê. Yani mirov dikare bi hev re qise bike, bi mêrê biyanîre, bi jinê biyanîre, li divê ew di dereceyekî wisa de be ku mêr û jin ji hev neke şik û gumana. Heqê jina li ser mêra bi du away heye. Yek heqê aborî ye, heqê malî, du heqê manevî ye. Heqê aborî ew e ku mêr çi xwar çi li xwe kir, heman tiştî li jina xwe bik. Yani dibu ku jin jî bixebite, dibu ku mêr her du bi hev re bixebite, li ser teqdîra em bivêjin mêr tenê xebitî, karê mêr hebû û jinê tune bû, divê her du ji hatina malê, ji meaş, ji tiştê ku em bibê malê da tê, em bê wek hebûn tê, hebûna malê dunyayê tê malê, divê her du wekî hev jê îstîfade bike. Ne ku mêr zêde û jin kêm jê îstîfade bike. Lewra Xwedê Teala di sûreyê Nîsa da mesela yek ji heqê jinên ku gava mêr û jin di zewcê divê jin mehrê bidin jina xwe. Mêr mehrê bide jina xwe. Gava mêr û jin di zewcê divê mêr mehrê bide jina xwe. Xwedê di sûreyê Nîsa di ayeta çaran da wiha behsa fermana em bê mehrê dike. Meher ne qelen e, em bê ne başlıkperestî ye. Ew tişta ku Xwedê Teala di Qur'anê de ferz kirî, di dema nîkahê de divê mêr mecbûr bide jina xwe. Ve atûn nîsae
صدقاتهن نحلة قيد على دبيجة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا دبيجة قالي ميران مهرا جنان جدلو جان برندي بدوان اگر او جدل خواه تشتکی جوارا جوی مهری پارا بدوه و بخون به دلک راحت و نوشیجانی و بخون گاوا انسان زوجی دوی مجبور ده اسنای مهری دا معربرینه دا دوی مهرا جنا خواه بده ام به جن ببه ده تک بازم بدم من ام به 4 کرامسیا بدم من ام جنبه 100,000 لیرا بدم من زیوی کی بدم من دایره کی بدم من ev mafê jinekî divê mêrik bide jina xwe. Lê ev divê li gora urfê be gewal ne ku ji taqet û em bê quweta mêr derbe. Ji ber wê mafê jinê heye li ser mêrê xwe ku meherê bistîne. Dema perê wê hebe divê heman de wexta nikahê da bide. Gava perê wî tune be divê em bê nikaha müeccel a em bê jî bidên deynê jenekê dikev suê mêrik ve mêrik mecbur ve mehra jena kudim esnay ma'rida de tek bazım be de zêr be bi zêr be zevî ki be daire ki be divê bide gava ne de gunekar dibe veya jî divê jin li gora urfê li gora adetê heyî li gora taqeta mêrê xwe em bivê meherî ji mêrê xwe bixwaze ji ber vîya divê mêr Xwedê Teala em bivê malbat li ser milê mêr û jina tê ava kirine. Gava mêr û jin bi hevra rast bin, bi hevra bi li gora urfa ku İslamê danî, li gora rêw rêbaza ku İslamê danî, gava êrk û wesifa xwe bizanibe, êrk û wezîfa xwe bizanibe, bi hevra bide bistîne, wê çaxê em bivê xêr û xweşî hem dikevin nav malbatê û hem jî dikeve nava wan. Gelek ayet û hadîs hene, em nikarin behsa hemûyan bikin, Lê divê jî em vîya bizanibe ku hem em bivê meselê aborî heye û hem jî meselê manewî mesela warê manewî da jî heqê jinikê li ser mêrik heye. Divê mêr jî jina xwe ra baş be. Her warî da merivekî qenc bû û bi edalet be. Lewra Xwedê Teala mêr bi edalet çêkirî û jin jî bi hezkirin û evîn çêkirî. Heqê wî yê manewî pêk bîne. Yani jina xwe hez bike asta jina wan de hev mesela asta jiyana wan bi hevra di seviya herî qenc û baş da be ku her du li hember hevdû bi rêz û bi hurmet de. Jina xwe ra bide hîskirin ku ew tu carî pê re xyanetê nake. Bi jina xwe bide hîskirin ku ew tu carî pê re xyanetê nake. Xwe ji gotin û tevgerên dibe sedemê ku jina wî lê tê kevşik û gumanan dûr bisekine. Vana em ê manewî ne. Di nava malê da mesela jina xwe di nava heval û hogirê wê da kêm negirin. Serê wê berjê neke û wê hewcê tu kesî neke. Li hemberî kêmasî û qusurê jina xwe li hemberî kêmasî û qusurê ku jina wî peyda dibe bi sebir be û bi şêweyê herî qenc û baş karibe em bê qusurê pê bide zanîn. Ne ku pê ku bişkîne pê ku êrişî bike pê ku bişkîne em bibêjin her tim bi jina xwe bide hîskirin ku ew jê hez dike û di dilê wê da jina herî qenc û xweş û baş ew e. Çawa jin bi jîhatbûna û em bivê zîrekbûna mêrê xwe dipesine û li ba her kesî pesnê medha mêrê xwe dide, divê mêrik jî bi jina xwe bide hêzkirin ku em bivê jina wî karekî baş kir, qenc kir, rin kir, bi jina xwe bide hêzkirin ku ew karekî xweş dike, karê jê re spas ku destxweşî lê bike. Evana hin tiştê ku em bibêjin divê em her kes vê bizanibe. Her wisa Pêxember aleyhissalatu vesselam di hadîsekî xwe da dibêje divê xeyrukum li ehlihi ve ena xeyrukum li ehli. Pêxember aleyhissalatu vesselam divê gelî insana en qencê we en başê we kesê wê herî qenc û baş ew kesê ku ji ehlê xwe ra baş be. Ve ena xeyrukum li ehli. Ez jî yani ji we
هری جی اهلی خوارا مالبات خوارا باش ازم بلا خو بده باشیا insana ev ku miruj ehli xwara baş be ehl du qismi akrabayê merhaba birayê merhaba pizmavê merhaba dêwbavê merhaba xuşkê merhaba her wisa ehlê merhaba jina merhaba û zarokê merhaba divê merib ji jina xwara gelekî baş be lê heqaretê neke zulmê neke lawra gava hûn malekî danin hûn jin û mêrin nabik hûn hev heqaretê bikin nabin hûn hev zulmê bikin miruj jina mera xwediyê zarê merhaba em bivîsvê heta berê hejyana mera pavra dike serê mera pavra dike em bivêjin xêr û xweşî mera pavra dike mirû çawa li jina xwe heqaret dike lewra pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje jin emanetê xwedê ne li bawe hûn bi emanetê xwedê re xıyanetê nekin ne manew ew emanetê xwedê em bibêjin wek meta'a wek pirtiyê naxêr lewra mêr bi hêza xwe bi quweta xwe ji jinê bihêztir bi quwetir dikare li jina xwe heqaret bike ji ber wî em bêvê gadvê emanetê xwedê yani mana wî ev ku hûn bi emanet re xiyane nekin ku em bivû hûn dikare li wan zulmê bikin zulma xwe paş ve bitin lewra jin bê mêrîkê me mêr bê jinkê me jin lîbasa mêrê xwe ye ev lîbasî ana li min çawa eyb û arê min em bê vedişêre wisa xanima min em bê jina min xanima min hevjîna min eyb û arê min vedişêre serê min ji kesî re nabêje em bê çi tiştê minê kêmasiyê me hebe li bawê dimîne her wisa em jina xwe re eyb û arê wî vedişêre em jî li bisawîne sêvekî bifikire sêvekî bi tenê gava tu perçe bikim dibin nîvalî gava her du perçe wer bi hev du divi sêvekî mêr bi serê xwe kême jin bi serê xwe kême her du hev du temam dikin gava hûn çû mala xwe karê xwe çû ji îşê xwe çû gelê misilmana selam bidin mala xwe bi esselamu aleykum li jina xwe selam bike li nav çavê jina xwe binire bikene bi kêv be bi henek be em bibê newek dîwarê der her hundir sûretê we tal û tirş be madê we nel cîbe dibu ku hûn westiya be dibu ku karekî nexweş hate bi serê we lê gava hûn ketin mala xwe divê hûn hemî wan tiştê ku li devr we avêtiye bi xulqekî safî bi beşerekî xweş bi exlaqekî rind bi jina xwe re bide bistîne lê silava bike û jê hez bike lewra jina mera em bivêjin baxçê mala merayê jina mera em bivêjin kevaniya mala merayê diya zarokê merayê divê bi tu away mirû lê zulmê nekin zulm Xwedê Teala heqê bizina kol ji a kel re nahêle a bi qoş re nahêle hûn gotinê xwe galgalê xwe nav nûçikê xwe hûn çi li jina xwe bikin heqaretê bikin dema jina we bi helal nekin roja qiyamêt ew hesaba yek bêje ji we tê pirsinê ji ber wî çawa mafê mêr li ser jina hey wisa mafê jinayê li ser mêrayî divê mêr viya bizanibe ji xwe re çi dixwaze divê bizan be jin jî heman tiştê ji xwe re dixwaze heta jin daha hesas e em bê mêr û jin gava tiştekî li hev nekir em bê mêr dikare em bê pir divê Tirkiyê divê bi serî qalê pêşwasiya problema bike serê xwe re bavêje lê gava pirsgêrekekî navbera jin û mêre de derket jin pir hesas in wê meselê di tewazinê divitîne em bivêje di pîve çima mirê ma got berê wa gotî em bivê heta sivê xewn tê xeyal tê fikir tê heta sivê ra nazê yani jin hesas zû dikare werişkenandinê ji bo ku jin nêşkenandinê gelê misilmana divê hûn bi jina xwe re baş be gava hûn jina xwe re baş be zarê we ji we ders û şîreta digire gava zarê we ji we ders û şîret kir zarê wê sivê rade ew jin û zarê xwe re baş dibe gava hûn li jina xwe heqaretê bike zulmê bike zordariyê bike zarê we jî dikare zulm û zordarî li jina xwe li zarê xwe li aqrebayê xwe li kes û hevalê xwe bike heta carek din bîm di xêr û xweşê de Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu